Berdevka Komîteya Têkiliyên Derve ya Kongra Star Emîna Osê derbarê xebatên ku pêkhateyên Sûriyê di nava Sûriyê de din meşandin her wiha rewşa jinan bi hatina hikûmeta veguhêz re nirxandir kir. Emîna Osê da diyarkirin ku jin di nava metirsiyan de jiyan dikin ji ber ku hikûmeta veguhêz wan ji hemû qadên jiyanê dûr dixe û jiyanê jî li wan sînordar dike. Ji bona tevayî jinên Rojava. Berdevka Komîteya Têkiliyên Derve ya Kongra Star Emîna Osê têkildarî geşedanên li Sûriyê, her wiha nêzîkatiyên hikûmeta veguhêz a beramberî jinan nirxandin kir. Emîne Osê diyar kir ku hikûmeta veguhêz ya Sûriyê bi hemû rêbazan hem dûrkirina pêkhateyên herêmê hem jî bi hişmendiyek cîhadperest hemû jinan dûrî siyasetê dixe. Kongra Niştîmanî çêkirin bi 600 însanî 20 jin di nav de tune bû. Hikûmetekî çêkirin 26 wezîra jinekî tenê beşdarî kirin. Heman demê di îlankirina destûrê de ji xwe hîç ser mafê jin tu kongrekî niştîmaniyê Sûrî ê jina çênebû ku jin bi xwe xwe biryara bidin. Emîne Osê Da zanîn ku li gel têkoşîna wan ya berdewam gelek astengî derdikevin pêşiya jinan ne. Îro meselen wek Kongra Star esas em pêşengtîkî wa dikin. Bi hemû rêxistinên jinan ê li Bakur Rojhilatê Sûrî em çûn hevpeymanekî. Heman demê hewldanê me bi rastî jî ji bona ku hemû jinên Sûrî em pêk ve biçine kongrekî niştîmanî ê jin û em wek jin Xaleyê ku di destûra Sûrî de bêne pênasekirin ji bo mafê jina em xwe diyar bikin. Lê mixabin ji gelek jina re astengî hene. Emîne Osê derbarê xebatên ku kirine avagahî da. Ji bona wê yekê bernameyekî me bi rastî xurt hebû. Hem di milê hevdîtina de şandeyê ku têne Sûrî ê ku saziyên ku taybet bi mijarê jinê re, bi doza jinê re eleqedar in gelek hevdîtinê me Li ser rewşa jin li Sûrî de gelekî ême rawestan. Gelek dosyayê ku girêdayî binpêkirina mafê jina di berava Sûrî de me karîbû em pêşkêşî gelek saziyên navnetewî bikin. Emîne Osê destnîşan kir ku modela li Bakur û Rojhilatê Sûriyê hêz û baweriyê dide jinê. Bi rastî bêjim yanî modela ku li Bakur û Rojhilatê Sûrî hatî bicîkirin modela ku jinê qebûl dike, bawerî dide jinê. Û heman demê wê bawerî dide ku jin dikare di hemû qada de hem milê civakî, hem milê siyasî, hem milê doplomasî heta milê leşkerî jin weka unsurekî herî faal ê guhertin û veguhertinê bê. Emîne Osê herî dawî anî ziman ku Sûriye welatekî pirreng û pirçandî ye û bi vê zihniyeta cîhadîst re demokrasî û wekhevî ne pêkan e. Ev heqîqetek e, Sûriyekî yanî pirrengî ye, pirçand in, Kurd in, Ereb in, Durzî ne, Elewî ne, Murşidî ne, Îsmaîlî ne, Xiristiyan in, bi hemû tewaifê xwe. Ev Sûriya pirrengî bi vê hişmendiya cîhadperestî û navendî ne mumkîn e aramî û îstiqrar û demokrasî pêş bikevê. Çunkû eqliyetekî gerekî.